Heciyê Cindî, Hewarî, Para Yekê, Pîrka Xezal. Şewişê kal idî tu xeber negot. Dîna xwe bi têrekî enenekirinê da min çika ez ê çi bibêjim. Min jî rastê her tişt dixwast bibîsta lê îdî bêwext bû. Gerek biçûma qonaxa xwe. Ez rabûm min gotê. Ez zaf razî me ji bo mijûliya te. Denha jî îzna te hebe ez herim. Bi ku de wî bi laqirdî pirsî. Mala apê Moskov. Tu îşev mêvanê min î, min tu kirî. Wî bi beşereka xweş giliyê xwe bi pêş de bir. Çawa kirî? Ez sil bûm. Belê min tu kirî. Wexta ku min apê te yê Moskov verê kir, min gotê wekî îşev mêvanê te yê şevbêriya xwe li mala min derbas bike. Ji bo wê yekê min sozê lître araq dayê law. Demek isan e pirqîn kete min. Hûn bêyî min, min difiroşin, dikirin. Ez jî haj li tiştekî tune be, ê xaş bazar e wele. Edetê me esa ye kurê min. Ji wî alî de kevaniyeka pîr dewsa caba şewêşê kal got. Me ji lingê te hez kiriye, tu jî gotî ji serê me hez bikî. Îşev mêvanê pîrika xwe be. Ez destê te radimûsim inê, min gotê. Ê remet li bavê te be, şewêşê kal ji wê re got. Te lingê min ji sola teng derxist, wisa ye. De bibaxşîne tu ê rûnê lawo, ez ê herim û bêm. Lê axiriya gotina te ew jî paşê, qe netirse. Ew li me bûye hêkya, çîrok, ez ê li birazê xwe re bibêjim. Got û lezelez pêlavên xwe pê kir, şivika xwe girte destê xwe û ji hundir derket. Wekî sane dayê, min ji Xezala Pîr re got, Tu dûmaya hêkyata kalkê şewêj bibêje. Çawa tê xanê hûn merivên emrekî ne, hûn ê jî gişkî bizanbin. Na, bi wê yekê na. Çend kur û qîzên gihîştî wekî li wê derê hazir bûn bi beşerxweşî gotin, Bila bibêje çika çawa bi ser kalkê şewêj de rûniştiye. Rûniştiye? Ew çi giliyê teze? Lê, lê wan xebera xwe bi eşq pêş de bir. Pîrikê em hîvî ji te dikin tu bibêje. Hemin em jî dewsa neviyê te, kur û qîzê te ne. Pî min mehrûmê. Wê got, Qe tiştê wiha dibe? Şerm e law, şerm e. Şermê mala xwe bar kiriye, min bi laqirdî gotê û ez jî ji xeber xeber hewaskar bûm, min jî hêwî û lavayî kir çika çi hewal e. Kesekî xerîb li vê ortê tune, min gotê. Ez jî kurê malê me, ne xerîb im. Ê erê, emrê te dirêj be, hemin isa ye. Niha ew ê bê wext e, na ez gere şîvê daynim. Bê, çawa ye? Ez ecêb mayî mam. Hûn ew qas mezin bûne hela navê mêrê xwe hilnadin? Naxêr şerm e, ew çi xeber? Û hezingî da xwe kur ku here lê herçî li ber dêrî rûniştibûn nehîştin. Nebîye ku nabe, bibêje paşê tu zanî. Pîrka Xezala îlacbirî di ciyê xwe de ma. Destê xwe da laçika li ber devê xwe rast kir, li me nêrî û xeberdana xwe bi vî terî dest pê kir. De hûn jî li dewsa siloyê min, çaçanê min in. Rûreşî tê heye lê çawa bikim, we gotiye ez ê bibêjim. Bibêje, bibêje! Wî alî ji wî alî jê hîvî kirin. De ez wî çaxî hê qîz bûm. Di mala bavê xwe de. Qîzeke gelekî birik. Xweyê gotina xwe. Bi devê bavê kê ketibû gilîkî nerê ji min re bigota? Qîza xwe mabû, gihîştî. Wext û miqederê min û mêrkirinê bû. Xwazgînî jî hemin dihatin û dihatin, rê nedidane hevdu. Ê bavê min ez nedidame kurê wan. Yê ku diya min pê qayîl nedibû. Ew jî por û poşman di riya xwe de dizvirîn û paş de diçûn. Qeriv qewmîn merivên yekî jî hatin. Yên kurê vî Emerîkê Polo, Eliyê Remetî. Erê hey gidî dinyayê wê navbirî da xeberdana xwe û dîsa xebera xwe bi pêş de bir. Dê û bavê min qayil bûn wekî min bidine wî ma ji min re bibêjin. Diya min hat feqîrê gote min û xavîte min. Xezika min. Law wê got, pak bide hişê xwe. Mala mêrikan têr e, tijî ye, dengê dîkan nagihîjê. Bi nav û namis in. Elî jî hêmin Xwedê xweyî bike, çavekî seryan e, di nava me de jî çira ye. Bejn bejn e, aqil aqil e, zor e zor e, ji çi re bîra te çûye? Gawa ku berî Misto Begê xwînxwar da, bir li mala wî hasê kir, bi tenê bo xatirê seyrana remetî destê xwe jê kişand. Vegeriya hate malê. Were law bi gura bavê xwe bike, sozê bavê xwe erdê nexe. Bi bextê xwe re nelîze. Were qayil be em te bidine wî zilamî. Belengazê da û neda min tu soz nedayê û paşê zore zor bêyî razîbûna min gustilk bi tiliyam va kirin, Qelenê xwe birîn û pişta xwe dane min û çûn. Hema tu were xwezgîniyê min jî dizanibûn wekî dilê min di kurê wan de tune. Dê û bavê min jî dizanibûn wekî bêyî dilê min ez dame mîr. De roja qîza reş be. Hal jî wisa û law isa. Lê bê çi ra min nedixwest. Min jî porê xwe dûrî kurapê xwe kur kiribû, soz û qerarê xwe dabû vî kurê keleşê xişo, xalê we. Min êvarekî ew li pişt lodên gund dît, me hev du dît, rûreşî raste tê heye, me hev begem kir. Wî got, Heker tu zînî ez memê te me. Heke tu xecî ez siyabendê te me. An em ê bigihîjine mirazê xwe an jî em ê li erdekê bimirin û bila dinya elem gilî bike derheqa me û vî halî de. Min jî jê re got, Lawiko, ez bimînim ji te re me, bimirim ji xaliyê re me. Me di destê hev de qirar û qesem kir û bi dilekî nerehet çûne malê xwe. Lê li wê li wê çûyînê jî. Li pey wê yekê re edî min ê çawa soz bida yekî mayîn. Axir dil nekirîne ku min bikiriya, ne firotane ku min bifirota. Hema agir bû ji xwe re ji xwe re pê ketibû, dişewitî, kiribû tendûreka sore tijî agir. Şerma rûyê min qetiyabû. Pî bibaxşînin ew ji nişkê ve xwe bi xwe hesiya. Wekî ez aha dibêjim lê çi ji we veşêrim çi ji Xwedê. Rastî ew bû law. Pîrikê me gotê di dewsa diya me tê. Pêla ku çûye hemin çûye bibêje tiştekî eyb tê tune. De hûn dizanin law wê got. Erê lê wisa bû. Derheqa nîşankirina min de wî jî bihîst. Li ber xwe ket, belengaz bû. De orta mala me û wan de jî tune bû. Hêna berê wexta lêyê wan beranekî me xeniqandibû. Got îca çi beran bû jî bira nedida bira. Şivanê wan gotibû xwe bi xwe xeniqiye, yên me jî gotibûn na wele we xeniqandiye. Û wisa ew yek bibû manî. Wekî her du malê me ji hev hez nedikirin. Mane ji hev du digirtin, dijminayî bi hev re dikişandin, heyfa kem bîr nedikirin. Rast e destê me ji hevdu qetiya. Lê dilê me ez ya xwe bibêjim hê li ser hev germ bû. Çawa bikin? Roj li min bûn sal, şevan xew ji çavê min direviyan û wiha hêdî hêdî ez di xwe de dikeliyam. Erê, rojekî jî Berê êvarê gava ez çûm ava êvarê ji kaniya bizmarê bînim, min merimê milê nêrî li fêza gundê me li aliyê keloşkan dengê kulamekê hat. Min hew dizanibû ez di xewnê de bûm. Çimkî ew deng bi min nas bû. Ji aqil dibir. Lê paşê min destê xwe kire çembilên cêrê û da ser gilka milê xwe. Hêdî hêdî hatim ber bi malê. Min ji xwe re ji xwe re ezberî kir çend xeberên wê kilamê. Got, Lo lo dilo xaliyo li te be. Tu tu kesekî bengî nebe, bengî dibî xwe bengî be, axiriya paşin poşmanîka te tine be. Min isa got ew jî min re dibêje. De şivan bûn li çolê. Derd û kulên xwe ji xwe re dikirine kilam, distiran, bîna wî pê vedibû. Lê ya min nedibû. Di malê de bûm. Çawa bikim? Û her êvar ez diçime ser kaniyê, min ê kilamên wî ye teze bibîsta û bihatama malê. De derdê dila dil dizane. Bê min çi kir? Kulê ti min de bêy. Ev wiha kulamê bavêje ser min û xwe. Ez jî ker bim. Nebiye ku nabe. Were ez jî bistirêm. Min jî bi miqamê wî dest pê kir, erê hê waye malek di bîra min de ye, min gotê, Heylo dilo, xalî li te be, ser qîzê xelqê bengî nebe. Bengî dibî, bira kuştina te hebe, poşmaniya te tine be. Wextekî bi şûn de ji kurê xwe re bibêjim, ev kulamê min di nava gund de belav dibin. Dev ji devan direvîne, dibin hezar devî. De vir de di wê de koro divên ev kulamên teze kê derxistiye? De qîzeka cînara me hebû kevirê qulî be, yeke gelekî eblû bû, navê wê Dîlber. Lê hûn nizanin dibêje ev kur û kem derxistiye, ev kulamên qîza Cangoyê Heso ne, li ser dilketî xwe şewêşê kurê Keleşê Xişo derxistiye. Dego tas ket şingînî jê hat. Çi derew, çi rast, de edî li serê gund, li binê gund ji min xeber dan. Lê lê qîzan ji hev re digotin, Lê we nebîstiye bûka Emerîk çi kiriye? Qe şerma wê tune, xwe issa bê xay kiriye, bûye beyzade li porê xwe kur kiriye, gidiyê. De ez bûm beniştê devên gişkan. Pê kenya temaman. Diya min jî ev gilî bihîst bi min re şer kir li ber xwe ket. Digot, Heger bavê te bibê wê cî bi cî te bikuje. Perçeyê te yê mezin guhê te wê bimîne. Ev çi gilî ne, çi rûreşî ye? Wekî tu tînî serê mala bavê xwe law! Halê min hê zaf xirab bû. Vê carê ne ku tenê min nedistira lê ji qarî keçikên gundê me qet ji malê jî dernediketim. Min çi bikira? Navê min derketibû. Gişkan hûyhûy min dikirin, mirov digot min xirabîke wisa kiriye ji wekî ji van dera dûr be der be. Min çi kir? De bibêje gava ku derd dibe, derman jî dibe. Min xwişka wî, weleh çavê min kor be seva seyrê. Êvarekî xêwlek kir û gotê, Xwişkê, wiha nabe, nav û namûsê min ket. Min bikujin, ez pê xwe danaynim deriyê Emerîk. Bira bê min şevekê hilde birevîne ji xwe re. Yane ez ê ecêbekî bînim serê xwe. Gune giran in, wê bikeve siyê wî, gunehê. Seyrana merûm jî çû wekî cabeka xêrê ji min re bîne. Rojek derbas bû, dudu, min dîna xwe dayê xêr ji seyranê tune û tune. Rojekî jî dildînê min neda ber hev. Ez rast çûm, li ser riya wê sekinîm. Min dîna xwe dayê wa ji mala xalê hat. Min dîna xwe dayê çawa ye, riya xwe li min diguhêre yan naxwaze bi min re xeber bide. Qîzê! Ez ber bi wê çûm min gotê. Ka giliyê te ji çi re wisa yî, çi li te qewimiye? Qet nebêje, wê got. Min ê çi ji te re bigota? Ez kor bim seba te û navê te. Birê min divêje nabe. Heke ez wê birevînim, gund bi gundî tê wê qira hev bînin. Emerîkê neneran bîne serê me. Hela bila sebir bike çika wê çawa be hal. Wê ku got filan kes. Ber çavê min reş bû. Baweriya te hebe mirin ji vî halî çêtir bû. Çawa ye? Min got. Midûrê xayan porê xwe kur kir, şerma xwe da ber lingê xwe. Min jê re got were min birevîne. Ew jî niha naz û tûzan dike. Ne sa ye? Got mêrê gotibû bira wisa be. Û edî çirp banzda hatim ketim kîlerê têr giriyam. Çavê min bûn dev isa jî cî bi cî xew re çûm. Serê min li ber eyarê rûn. Diya min e belengaz wextekê tê derdixe wekî ez tine me. Bi vir de xezal bi wê de xezal lê dinihêre ez tine me û tine me. Paşê dinkute dilê xwe dibêje hebe tine be qîzik revandine û bi kulman tên nava çavê xwe ser çavê xwe vedirû. Birayê min î mezin gava ku tê malê Li çi binêre? Ecêbeka giran. Dayê, dibêjî, çi bûye, çi qewimiye? Dibêje, mala we xirab be, ocaxê we kor be, lê nabêjin xezal revandine. Ça revandine? Kê revandiye? Birayê min lê hêrs dibe. Kê wê birevîne xên ji mala xûşoyan? Birayê min dibêje aha û xwe bi lez davêje kîlerê wekî şeşxaneya li peltikî derxe. Lê gava ku min dibîne razayî bi şûn de diçe û ji kerba digirî. Merivên malê xêlekî zimanê xwe digirin û li wî dinêrin. Ev birayê min paşê bi kenekî wisa bilind dikene ku der û cînar jî pê hesiyan. Dibêje, Mala we xirab be, ocaxê we kor be, ne qîzika reben wa ye raza ye, we jê xêr e, de edî dengê xwe nekin, xelqê bi me bikene. Ev pir jî di nava gund de berav bû. Ez lap bûme sosret robet. Min gazî Xwedê dikir wekî reyê min bisîne. Lê sibetirê dîsa radibûm. Min lê dinihêrî helayê sax im. Min carinan xwe davîte cî xwe bi xwe re digot, Ez ê bimirim, bimirim, bimirim û texmîn dikir wekî bi gotina xwe ez ê bimirim lê nedibû. Dîn dibûm. Diya min e belengaz wexta ku em tenê dibûn ez şîre dikirim. Di ber dilê min de dihat lê çi feyde? Bi kê re yî? Aqilê min dizîbûn, hişê min cîkî din bû. Niha ez bi tenê li ber nav û namûsê xwe diketim. Min gotê ya xwe bikira. Min gere îzin neda ta qûl û bendî wekî bi xwe bikenin ne ku bi min. Min gotê xwe re rêkek bidîta. Wekî xwe ji devdiranên cînara fesadên gundê me xilas bikira. Û wexta ku min bihîst wekî Eliyê here welatê dûr. Lê ya rastiyê bibêjim em giş jî ji wî ditirsiyan. Min jî karê xwe kir û şeva ku ez ê biçûma ez jî ranezam. Lê gava ku ewna bi rê ketin çûn, Ez jî rabûm, ji malê derketim, min bi zor û cefakî derê mala xişoyan da vekirin, bi zor û cefakî çûme hundir û xavîte pişt stêrê wan, got, Hûn min bikujin jî ez ji mala we dernayim. Ya qenc ew e dûrî min herin. Demek çûyî li ser de rûniştî, qîzeka cihal soromorê bûyî jê pirsî. Erê law, min nehişt xelq kurê xwe bikuje, nav û nûçikên heq neheq li min bike. Lê paşê min gotê. Paşê jî bire ew bibêje. Wê aha bi dengekî nerm got û li aliyê şewêşê kal nihêrî, wekî idî li wê derê bû û ew rabû wekî li dewsa şîvê paşî wê bîne. Heciyê Cindî.